Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 13. Hedîsa sihê, dewama hedîsa sihê. Xwişk û birayên delal, li dersa me ji beriya vê de ev hedîsa sihê tam temam nebibî, behsa rahibkê yanî abidkê û sihirmendkê, sihirbazkê û zarokikê bî. Yanî hukimdarekê yanî sihirbazekê wî hebî, vêja extiyar bibî, wî sihirbazê got hukimdar wî got qiral zarokê rêke li nik me deqana ez dersê bêjimê çimku ez extiyar bîm, bilo vî îşê ji xwe re bigire ji te ji bo te. Vêja ew zaro wextê diço û tehta cem hûstayê xwe yê sihirmend, sihirbaz, vêca rêya wî de qulûbeyek, em bêjin koxikek yê abidkê hebî, yanî însanê ehlê Xwedê û abid û yanî saleh, rojkê rêya wî pî ket û guhê xwe da ştexaliya wî, keyfa wî geliş wî rahibe re hatê ya zarokî, vêca wextê diço tehta Carna rûdinişta li cem wî rahibê, wî ehlê Xwedê, vêca carna jî dima dereng wextê diçi cem hostaya xwe yê sihirbaz, vêca hostayê wî ew ciza dikirin, digota tu çira mayî dereng, vêca rahib şîret lê kir got wextê ku ew bi te re enirî, Bêje mala min izna min neda. Wextê ku mala te bi te re enirî bêje rahib izna min neda. Holî xwe xilas bike, yanî ewî jî diva ew bibe alim, însanê alim, salih û abid. Vêca rojekê rasta heywanekê hat, dehbekê hat û ewî dehbe nehişta însan biçin bên. Dest avêt berekê, kuçekê got, Ez ê îro bizanbim ka rahib çêtir e nik Xwedê û an sihirmend. Got. Bi nav bi navê bi navê Rebbê Rahib û ew ber hûrî ev dua kir û û avêt ew heywan kuşt, ew dehbe kuşt, însan rehet êdî çûn û hatin. Vêca wextê ku çû cem Rahib ev bûyera xwe jê re got, got îro te kayî dereceyê welî tişt min jî çêti çêtirî. Însanê te bi te bihesîne û halê te û yê eşkere bibe, lê wextê te deşîfre bî, te eşkere bî, behsa mij kesê re neke, mij we re nebêje. Îmtihan çimku îmtihan û belayên mezin ên bên serê te. Belê, vêca em em ji vê de dest pê dikî, dest pê bikî. Fe in ubtulîte fela tedulle aleyye, wextê ku belayî, musîbetêk hat serê te, behsa min ji kesê re neke. We kânel gulâmu yubri'ul ekmehe wel ebrasa we yudawî nase min sairil edwâ. Vêca ew kurik, ew lawik êdî însanê kûr tedawî dikir, însanê ebras yanî nexweşiya berasê, nexweşa belek, êşa belek pê re heyî tedawî dikirin, sax dikin. We yudawî nase min sairil edwâ. Ji nexweşiyên ji xeyrî va jî însan tedawî dikir, însan sax dikirin. Fesemi'a celîsun lilmelîkî qed kâne qed emiya fe'etahu bihedaya kesîretin Vêca rojekê fesemi'a celîsun lilmelîkî yanî zelamek ehlê meclisa qiral yanî ko wezîrê wî ye ko bûroqratîka wî ye bilind e çavê wî kûr bî. Û ev xebera wî wî kurkê seh kir. Yanî kurê lawikek heye însana sax dike, nexweşiya tedawî dike. Vêca hin hediyên qewî, hin hediye û tiştê qewî re xwe birin çû cem wî lawikê. Feqale ma hahuna leke, ma hahuna leke ecme'u în ente şefeytenî. Got ev tiştên min aniye hemî ji te re yê ji te re be, Bila ji te re be, heke tu karibî min sax bikî, çavê min sax bikî. Feqale înnî la eşfî eheden înnema yeşfîllahu teala. Vica wî lawke got, Ez nika kesê sax bikim. Yanî şifa ne li destê min de ye, saxkirin û şifa li destê Xwedê Teala de ye. Fe în amente bîllahî teala de'ewtullahe feşefake. Feamene billahi teala feşefahu Allahu teala. Got heger te îmanê bi Xwedê bînî, ez ê dua ji Xwedê xwe bixwazim, ez ê dua bikim, Xwedê jî înşallah şifayê bide te û hûlî, yanî ez nika kesê sax bikim, şifa ne li destê min de ye. Feamene billahi teala feşefahu Allahu teala. Heqeten, heqîqeten îman bi Xwedê anî, wî zelamê hukimdar û Xwedê jî şifa dayê. Fe'etel melike fecelese îleyhî. Hat meclisa qiral û nêrî rûnişt, hat meclisa qiral û rûnişt. Kema kane yeclîsû wey berê, wey heçku ti tişt pê nehtî, wextê ku wey heçku çavê wî ne nexweş, çavê wî ne kûr. Feqal lehu'l melîku men redde aleyke basareke, Vêca hukimdar wî qiralê pirsî, Çavê te kê sax kir? Çavê te kûr bibî, tu ça sax bîyî? Qale Rabbî, got Rabbê me, Rabbê me çavê min sax kir, çavê me şûnda da me. Qale eweleke rabbun xeyrî, got ma qey ji xeynî me Rabbikê te heye? Hukimdarek welî xwe haşa xwe dikira îlah, digote ez îlahê hewe me weke Fir'ewn, weke Nemrûd. Û qey ji xeynî te, ji xeynî min Rabbikê te heye? Qale Rabbî we Rabbuke Allah. Got Rabbê min jî û Rabbê te jî Xwedê Teala ye. Feexezehu felem yezel yu'ezzibuhu hetta delle alel gulam. Vêca qiral ew zeft kir û da ezab û îşkencê heta got kê hûlî çêke mesele çi ye? Heta navê zarokî jî wî lawikê jî got. Fecî'e bil-xulam, ew lawik anîn, feqale lehu'l melîku, Ey buneyye, qed belexe min sihrike ma tubri'u'l ekmehe wel-ebrase, we tef'elu we tef'elu. Vêca ewî hukimdarê qiralê got qey ew zarû bi sihirbaziyê, bi sihriyê û cadûyê eva hekiriye. Got kurkê me, Ya buneyye, ey buneyye, qed belexe min sihrike, sihra te, sihirbaziya te, goheye nuqteyek û dereceyek welî, ma tubri'ul ekmehe wel ebrase ti karî kûra û êşa ehlê xwe yê êşa belek, ew ê ku ketî êşa belek ti sax dikî, ketîn berasê ti sax dikî. We tef'el we tef'el, tu dikarî filan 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 tişta bikî weya. Sihra xwe tu koy vê derecê, feqale înnî la eşfî eheden înnema yeşfîllahu teala. Belê, got ez nikar şifayê bidim, ev şifa ya Xwedê ye, ez nikar şif ez nikarim şifayê bidim di kes ti bi kesê, şifa li destê Xwedê de ye. Vêca hukimdar Fe'exezehu ew girt, felem yezel yu'ezzibuhu ezab dayê, ezab dayê, da îşkencê, hetta delle ale rahib heta ku navê rahib ew ê abidê seydayê xwe abid navê wî jî got, Fecî'e birrahibî vêca rahib anîn, feqîle lehu irci' en dînîke got ji dînê xwe vegere, gotin wî rahibê wî abid ji dînê xwe vegere, fe'eba. Qebîl nekir, ku ez dînê xwe venagerîm, feda'a bil-mînşar, fewudi'al mînşaru fî mefriqi re'sihî feşeqqehu hetta weqe'a şiqqahu. Vêca mişar, birek, mişar ew xîzar anîn û danîn ser serê wî abidê, wî yê rahib, ehlê Xwedê û danîn ser nava serê wî û Birîn li enê serê wî kirin feşeqehu, wucûda wî kirin di şeq, heta weqe'a şiqahu, heta her şeqek ya wucûda wî, bedena wî ket alekê, kirin di qet. Thumme cî'a bi celîsil melîk, piştî hingê ew ehlê meclisa ew ê ku zelamê hukimdar, ew ê ku ehlê meclisa wî ku çavê wî sax bî, ew anîn, feqîle lehu irci' an dînîke, jê re gotin ji dînê xwe vegere. Feeba, ewî jî got ji dînê xwe venagerîm, ez ji îmana xwe nayêm xwarê, fewudi'al mînşaru fî mefriqi re'sihî, vêca ew mişar, ew xîzar danîn ser nava serê wî, feşeqqehu bihî, Û ew kirin bi wê kirin diqet heta weqe'a şiqahu, heta her şeqikê wucûda wî, bedena wî, ket alekê. Thumme cî'e bil-xulam, piştî hingê ew lawik anîn vêca. Feqîle lehu, irci' an dînîke, gotin lawik ji dînê xwe veger. Fe'eba, ewî jî qebîl nekir, fedefe'ehu îlâ neferin min eshabihî, vêca ew nekonî, welî nekuştin. Teslîmî çend zelamik yê eskerê xwe, çend hukimdar ew teslîmî çend zelamik yê xwe kirin û feq got hukimdar, Îzhebu bihî îla cebelî keza we keza, wî bibin ser filan filan çiyayê, filan filan tehta bilind û fes'edû bihî, bibin heta serê serê çiyî, serê tehtê û fes'edû bihîl cebele feîza belextum zîrwetehu wextê ku hûn çayî zîrwa serê girêk, serê çiyî, feîn reca'a an dînîhî we îlla fetrehûhû jê bipirsin heke ji dînê xwe vegere, vegere heger venegere pê de bavîjin, wê tehtê de bavîjin. Fezehebu bihi, ew birin, fesaidû bihil cebele, ew birin heta serê çiyî, feqale, vêca wî wî lawikê hûrî dua kir, Allahumma kfinîhi bîma şi'te, ya Rabbî ti bi owokê, bi owokê ku ti pê dizanî ohrîkariya min bike, bela vaş min veke, bi owokê ku ti pê dizanî. Feracefe bihimul cebelu feseqetu çiya zirifî û çiya hat lerzê û wey zelzelê çêbûy çiya zirifî û feseqetu ew hemî pê de ketin ew çend zelam feca ew tip wî nehat tip kurik nehat wecae yemşî îlel melîk veca bi rê va hat dîsa cem hukimdar feqale lehul melîk ma feele eshabuke veca hukimdar jê pirsî ka hovalên te? Feqale kefanîhimullahu teala, got Xwedêş heqê we hat der. Xwedê ohrîkoya min kir, Xwedêş heqê we hat der. Fedefe'ehu îlâ neferin min eshabîhî, vêca teslîmî hin çend zelamî yê xwe yê dikirin, ew dîsa ew lawik teslîmî çend zelamî xwe yê dikir wî qiralê. Feqale îzhebû bihî fehmîlûhû fî qurqûrîn we tewessetû bihîl behre, Vî bibin û li gemîkê, gemiyekê, keştîkê siwar bikin heta hûn bibî nava behrê, fe în reca'a an dînîhî, heke ji dînê xwe vegere, ji xwe vegere. We îlla heger venegere, fe feqzîfûhû, wî bavêjin behrê de. Fezehebû bihî, ew birin. Feqale Allahumma kfinîhim bîma şî'te. Vêca hûrî dua ji Rabbê xwe xwest, dua kir, got, Ya Rabbî, bi owakek tu ku tu pê dizanî, ji heqê va ji heqê va were der û belaş min veke. Feekfeet bihim sefînetu, gemî wa Xwehr bî û bi olkê ket yemî fexerîqû ew ketin behrê de û xeniqîn. Wecae yemşî îlel melîk vêca ew bi gemiyê fitilî hat ber bejê û dîsa çû cem hukimdar cem qiral. Feqale lehul melîk ma feale eshabuke hukimdar jê pirsî ka hevalên te te çi wa kir? Feqale kefanîhimullahu teala got Xwedê ji heqê we hat der. Der heqê min de Xwedê Xwedê bela we ceza we da we. Feqale lilmelîkî înneke leste biqatilî hetta tef'ale ma amuruke bihî. Vêca got hukimdar tu nika min bikujî heta usûlkê ku ez şanî te bidim. Bi wê usûlê te karibe min bikujî. Qale wa ma huwa? Qale tecme'u n-nase fî sa'îdin wahîdin. Vêca hukimdar got ew çi usûl e, ew çi ye ku ji min re bêje? Got tê insana hemya li meydankê, deştekê de bicevînî, bigihînî hevûde. Wa taslubunî ala ciz'in. Tê min bi darekê ve hilawisî, darekê ve hilawîsî. Thumma xuz sehmen mîn kinanetî. Piştî hingê Tîrekê, tîrekê, ş, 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 em bîjî ş, rextê min, rextê min ê tîra, tê tîrekê bikişînî û thumma da'i sehme fî kebidil qewsî, tê wê bixî li nava kevanê xwe de, tîr û kevan tê bixî li nava kevanê xwe de, thumma qul bîsmîllahî rabbil xulam, thumma rmînî, bîje bi navê wî Xwedayê ku Rebbê vî lawikê ye. Navê Xwedê, navê Allah ku Rebbê vî lawikê ye, tê wê tîrê bavî jî. Thumma rmînî fe inneke îza fealte zalike fe qeteltenî. Tê vêca tîrê bavî jî, heger tu hû çekî, hûlî çekî tê min bikujî, tê kar bî min bikujî. Fecema'en nase fî saîdin wahîdin. Vêca wî qiralê zalim, însan hemî yên. Însanê ehlê wî memleketê yê wî bajarê hemî li meydankê de cevandin, kom kirin. Wa salabehu ala ciz'in, ew bi darekê ve daleqand ew lawik. Thumma exeze sehmen min kinanetihi, piştî hingê ji rextê wî tîrêk derêxist. Thumma weda'a sehme fi kebedil qewsî, ew tîrê xist nava kevanî de. Thumma qale Bismillahi Rabbil Gulam, got bi navê Xwedayê ku Rabbê vî lawikê ye. Thumma ramahu, ew tîr avêt, fewaqe'a sehmu fî sudğihi, ew tîr li ceyinka lawikî ket, feweda'a yedehu fî sudğihi, destê xwe danî ser ceyinka xwe, ceyinka xwe lawik, femate, welî emrê Xwedê kir. Feqale n-nasu amenna bi Rabbil Gulam. Veca însan ew însanê meydanê de hemiya gotin me îman anî bi Rebbê vî lawikê. Ew Rebbê vî lawikê me îman bi Rebbê wî anî. Feutiye l-meliku feqîle lehu eraeyte ma kunte tehzeru feqed wellahi nezele bike. Veca hatin yanî hatin cem hukimdar yanî zelamên wî yê ew ê ku aqilê wî mişewş kin, rêya şaşîtî nîşanî wî dikin, gotin tu zanî yanî Ew tişta ku tu jê ditirsayî, ew hat serê te. Ew tişta ku te xwe jê vedida, tam ew hat serê te. Însan misilman bî. Qed amene nas, însan îman anîn. Feemere bil uxdûd fi efwahi sukekî fexuddet we udrime nîran. Beca hukimdar emir da, ferman da, serê kûlana, serê sûka, serê bazara, serê rêya kûrt vekirin, çal vekirin, xendeq vekirin, beca tijî wa xendeqa de agir kirin, agir dadan, ve udrime nîran, agir fexuddet, yanî ew Çal kûlan, ew xendeq kûlan û agir tê de kirin, we qale men lem yerce an dînîhî, vico go hulî îlan kir, î'lan kir, go heşîş dînê xwe nevegerî, fe eqhimûhû fîha, wa bavjin nav vo agira de, wa bavjin wa xendeqa de, ew qîle lehu îqtehîm, ew qîle lehu îqtehim fefe'elû, welî An jî bêjin xwe bavêje tê de, yanî bavêjin tê de an jî bêjin xwe bavêje tê de. Heta caet imraetun. Welî welî heta jinikik jî hat, jinikik mu'min, mu'mîne ew jî hat. We me'eha sabiyun leha, li ber singê wê zarokik ya wê hebî. Feteqa'eset, yanî xwe şûnda da. Feteqa'eset en teqe'e fîha, tirsa û newîrî Bikeve girda xwe şûn vada, feqale lehul xulam, zaroka wê hat ziman, ew zaroka welî neştexelî hat ziman, ştexelî, got, Ya umma îsbirî fe inneke alel heq, got, dayika me sebrê bike û tu li ser rêya heq î, tu li ser rêya îmanê yî. Belê, got, yanî netirsî, tê biçî cenetê. Rawahu Muslim, ev hedîsa he Îmam Muslim rîwayet kiriye, neqil kiriye. Ev hedîsa dirêj xilas, em hate hedîsa sih û yekê. Wa en Enesîn, ji Enesê kurê Malîk, Xwedê jê razî be, Hatiye neqilkirin, qale dibêje, Merra Nebiyyu sallallahu aleyhi we selleme ala imra'etin tebki inde qebrin. Jinikek ser qebirkê rûniştibî, digiriya û Pêxemberê Xwedê wê dero derbas bî. Hîn wê hînê re Pêxemberê Xwedê re rêwa wî bi wê dê ket, bi wê dero derbas bî. Ber wê jinkê re borî. Feqale, Îtteqîllahe wesbirî. Vêjo malûm e jinkê Pêxemberê Xwedê nas nakir. Pêxemberê Xwedê ûlî got got Ji te Xwedê bitirsî, sebrê bike, hûlî şînê neke yanî xwe yanî qêrînê û zorînê neke, sebrê bike. Feqalet, Îleyke ennî fe inneke lem tusab bi musîbetî. Vêca wê jinkê Pêxemberê Xwedê nas nakir, got wî vehere. Te niza çi musîbet hatiye serê me, te niza çi hatiye serê me, ji min dûr keve. Welem te'rîfhu, te niza ça çêbiye û feqîle leha înnehu nebiyyu, vêca Pêxemberê Xwedê derbas bû çû ji wê dê dûr ket, yê vêca jinkê re gotin got te zanî te çi got? Ew pêxemberê Xwedê bî aleyhî selatû selam, ew Resûlullah bî. Fe'etet baben nebiyî, îcar jinkê, jinê pûşman bî, hat ber deriyê pêxemberê Xwedê aleyhî selatû selam, hat mala pêxember. Felem tecid indehu bewwabîn, nêrî ti dergehvan û ti ewê dil ber deriyê te wekî ne hukimdar ne qral, Nerî wey mala her kesê ti dergehvan nûbeçî li ber deriyê wî tine. Feqalet lem e'rîfke, got, ya Resûlê Xwedê min bibexşîne, qusûra min nere Xwedê min tu nas nekirî. Feqale înnema sebru inde sedmetil ûla, Pêxemberê Xwedê aleyh selam ew bexşand, got, sebir nik şoqa ewil e, ew şoqa ewil Wextê ku xebera musîbetê hatiye ji ma re an musîbet hatiye serê ma, hingê mo sebrê bike. Hî welî germê germê de, hîn germê germê de mo sebrê bike, ew sebir meqbûl e. Piştî musîbeta ma hûnibî, sivibî, zeman ket wê erê de, êdî mena sebrê tinîne. Sebir nik sedma ewil e, nik şoqa ewil e. Muttefequn eleyh, Ev hedîsa he Buxarî û Muslim hertka rîwayet kiriye. Vêca rîwayetekî ya Muslim de dibêje, Tebkî ela sabiyyin leha, Zarokekî wê mirbî, kurikê, kurê wê, zarokê wê mirbî, ser zaroka xwe digiriya wê ji ew jinik. Belê, hedîsa Suhûd didwê. Wa an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be, dibêje, Enne Resûlallahî sallallahu aleyhi ve selleme qal, Pêxemberê Xwedê aleyhi selam holî got, Yeqûlullahu teala, Ma li ebdil mu'minî indî cezaun îzâ qabadtu safiyet safiyehu min ehlid dunya thumma ihtesebehu thumma ihtesebehu illel cennetu. Rewahul Buxarî. Pêxemberê Xwedê gotiye, Rebbil Alemîn hûrî dibêje. Hedîsa Qudsî ye. Reb, Pêxemberê Xwedê ji Rebbê xwe neqil dike. Dibêje Rebbil Alemîn hûrî dibêje. Ne li Quranê de wey dih yanî îlhamen wehyen ji xeyrî wehya Quranê Rebbil Alemîn ji Pêxemberê Xwedê re hûrî wehî kiriye. Ma li ebdil mu'minî indî indî cezaun îza qebetu safiyehu min ehli dunya ji ehlê dinyayê wextê ku me Me mehbûbek yanî hezjîkerek yê ebdê xwe jê standiya, yanî min mirandiya û vêca ew sebrê bike, yanî sebrê bike, mukafata xwe ji Rebê xwe bixwaze, ti bedel jê re tinîne ji xeynî cenetê. Malê ebdil-mu'minî ji ebdê min yê mu'min re tinîne, indî nikme, ceza û mukafatek tinîne, kengê, îza qebattu safiyyehu min ehli dunya, ji ehlê dinyayê ku ka hez kê hez kê bike, ku mesele bavê wî ye, dayika wî ye, zaroka wî ye, em bîjî kilfetê wî ye, jina wî ye, mêrê wê ye filan. Wate ku me ev jê stand, me mirand û vêca ew ebdê min ê mu'min thumma ihtesebehu, vêca sebir kir û mukafata xwe ji Xwedê xwest. Got Rebbî ez xwe yanî ez ez sebrê bikim, ez isyan û pêemriya te nakim û ez dê nanim rûyê xwe, ez berka xwe naqetînim, cilê xwe naqetînim û ez ê sebrê bikim ya Rebbî te da û te bir Mukafata wî li nik me îllel cenne, cinnet bi xwe ye ne ti tişt diye. Belê em ê hedîsêk din jî bixwînin, hedîsa suh û sisê, Wa an Aîşete radiyallahu anha enneha se'elet Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme et-ta'ûne feexbereha. Ji diya me Aîşe ne hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje, Min ji pêxemberê Xwedê pirsî derheqê ta'ûnê de. Ta'ûn yanî êşa êşa kula Yanî bilave ji taûn yanî ew êşa umûmî bi taûn cere dibêjin wextê ew nexweşiya umûmî hat yanî min derheqê wê de pirsî ji pêxemberê Xwedê feexbereha pêxemberê Xwedê hûrî ji min re got ennehu kane ezaben yeb'athuhullahu teala ala men yeşa ev ezabeke ev musîbeteke Xwedê li ser ebdên xwe de rê dike ku kê Qewmê bivê, kê civakê bivê, Xwedê serwado yanî Xwedê kî bivê serwado rê dike. Fecealehu'llahu teala rehmeten lilmu'minîn Vêca ew waya musîbetek mezin e lê Rebbe'l-alemîn wê dike rehmet li derheqê mu'mina de. Feleyse min ebdin yeqe'u fi't-ta'ûn Vêca wextê ku ebdek Taûn ser de hat, yanî nav civakekê de taûn ser wê civakê de hat, vêja ebdek. Feyemkuthu fî beledihî sabiran ji memleketê xwe dernekeve, ji memleketê xwe baz nede, sebrê bike, çimku eger baz bide weke kutrîskê, weke yanî weke parçeyek agir yê bibeyî derên dijî. Vêca sebrê bike ji wê de dernekeve, muhtesîben vêca xîr û mukafata xwe ji Xwedaya xwe bixwaze, Ya'lemu ennehu la yusibuhu illa ma keteballahu lehu, Bêje ya Rabbî te kî bivê tê vê musîbetê bidê we tişta ne bi izna te nayê serê ti kesê. Te bivê tê min jî dûçarî vê nexweşiyê bikî, te bivê tê min tê min jî biparêzî. Û lê bêje illa kane lehu mislu ecri şehîd, Xwedê vêca ew em emrê Xwedê bike yan jî Em mîne sax jî Xwedêyê hing ecrê şehîdêkê bike nasîbê wî. Yanî ew heç wekî şehîd bî rêya Xwedê de Xwedê yê mukafatê welê mezin bide wî. Bila li vê de bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.